Astengî gelekî li pişiya Rojava ye. Miletê me li Efrînê di bin gelek zehmetiya de ye. Îro bi tena tena jî kesin divegerin. Ew kesê ku divegerê destxweşiyê jî lê dikin. Ji ber ku ew na xizmet û karekî û kedekî gelekî mezin dike wextê ku li mala xwe dirûnê û erda xwe diparêzê, xêniyê xwe, wicûda xwe, hebûna xwe diparêzê, berxwedanekî gelekî mezin e. Welakin Kurd her tim jî ketine bin van astengiya de. Miletê Kurd miletekî di ber heqê xwe de, di ber mafê xwe de îmandar e. Behweriya wî bi heqê wî natê. Ji bo xatirê parastina heqê wî, miletê wî wê her tim wê berxwedanê bike. Ew berxwedan dibê jî ku yanî tesewur dikim Xwedê neke înşallah nayê jî. Lakin li gorî xwendina me dibê ku astengî ne mestir jî ser Rojavayê Kurdistan de jî wê bên. Miletê me wê hazir bê jî ku wê berxwedanê bike, wê parastinê jî bike, wê fedakarî û qurbaniya mezin jî wê bidê.